بعثوا لي اياهم على الواتس. اهلا وسهلا، تفضل. دوشه. Îro jî milk me di Encûmena Niştimanî Kurdî de hazirî û endamê jin kesê serbixwe wana ku em karibin ji bo qediya miletê xwe em karibin rêkê jê re bibînin û demokratî Sûriya temamî re. Em bi germîtî bi xêrhatinê bi we dikin û bi hevala temamî dikin û hêvî dikin ev tevger ya kar bê ne adatek bê ji bo ku yek ji me bimêne îlel ebed ya cihkî bigire yan jî hinek wek va xortacana dibêjin ê kursiyan e na heta îro miletê me temam di ser Sûriya twerê bi manekê ji meaniya cihî li ser resîfê nîne hê heta niha em ê dereca di duwan e em. Tevgera çaksazî wek em wê nas dikin û hatî naskirin di nav kolanê kurdî û nav civaka kurdî û di nav tevgera siyasî kurdî de tevgerek pir çalak û wek dibêjî bi karekî kurdewarî û di xizmeta gelê me û mafê miletê me dikî. Çi li hundirê welat bê, çi di nav opozisyona Sûrî de bê, di nav Encûmana Niştimanî Kurdî de bê. Em bîranîna wê tênin berî her sal em çê dikin li vê dê û ji derve jî li Kurdistanê jî li Stenbolê jî çê bû li Ewropayê jî çê bû. Taban Tevgera Şehzaziya Kurd Sûriya di 2010 de hate damezrandin û em niha berdewam in taban piştî xasatan piştî sewra Sûrî û tişta ku tê de çêbû em dibêjin yanî tecawiza ehzabê klasîkî hate kirin.